Berê temaşevanên hêja me got di rojevê de mijarên girîng kîjanên wê van mijarên girîng jî hevalê me Salih Süleymanî bi me re parve bike rojeva paytext. Berê Salih di rojevê de kîjan mijar hene niha em tê gudarî dikin. Roj baş Melat Uluç, îro sêmin roja cejnê ye û serî da cejna te ji pîroz dikim. Dîsa rojeva paytextê têrûtijiyê tevî cejn û bimbarekiyê jî ez dixwazim bi serî da vê ji bêjim Serokkomar Abdullah Gül ve îro vegere welêt ji xwe te ji serî da anî zaman Serokkomar li hecê bû û dohiyê vegeriya lê belê li Mînayê konekî spî de rojeka xwe dî derbas kir piştre ji çû welatî ziyaret kirin li wê derê heciyên Tirkiyeyê ziyaret kir û Serokkomar derheke heciyê û hecên wê derê û ziyareta mala Xwedê çend agahî û hişyarî ji dan welata û şêwra xwe ji li wan xist piştre em niha rojeva Serokvezî Recep Tayyip Erdoğan binêrin Recep Tayyip Erdoğan li Betlanê ye li Stenbolê Betlanê dike û lêbelê partiya wî da tevgerdariyek heye bêçima li AK Partiyê Wezareta Darayî û Wezareta Avrupayê de derheke rapora Yekîtiya Avrupayê a pêşveçûna Tirkiyeyê hatibû eşkerekirin derheke wê da nîqaş û guftugû tên kirin bêçima de navaroka raporê da ji bo sala dawî a Tirkiyeyê pêşveçûnayê gelek mijarên girîng hatibûn bi destxistin paketa demokratîk bûnê bûyerên parka geziyê û xeynê wîya têkiliyên hikûmetê û eskeriyê û demokrasiya Tirkiyeyê gelek agahî hebûn û ji bo endamên hikûmetê ji hin hişyarî ji raporê de cêgirtibûn lêbelê tenê derheke kesekî da hişyarî tune nebû nêzîkayiya Serokkomar Abdullah Gül a parka geziyê û bûyeran avayekî erînî hatibû dîtin niha jî em rojeva Serokê Giştîyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu binêrin Kemal Kılıçdaroğlu li Enqereyê mala xwe ye ew jî li Betlanê ji ber ku cejna Qurbanê ye lêbelê navenda partiyê û hevalên wî dîsa tevgerdariyek heye pêşeroja me hilbijartine niha CHP dixwaze û ser Mustafa Sarıgül hin hevdîtînan bike hat îddia kirin ku CHP û rayedarên wê li gel BDP û Kurdan xwastin ku têkiliyekî girêdin ji bo şaredariya mezin a Stenbolê Mustafa Sarıgül wek endazê şaredariyê nîşan bidin bi hevra dixwazin û partiyên çepkirên din jî bi awayekî bi hevgirtin wî bide nîşandan û ji Stenbolê li Stenbolê serkeftinekî bi dest bixin lê hêjî bersiva BDP û Kurdan û partiyên çepkirên din ne diyare ez niha dixwazim rojeva Serokê Giştîyê MHP Devlet Bahçelî binêrim Devlet Bahçelî duh bi hevalên xwe partiyê rahat li gel hev û derheke mijarên dawî de axivî piranî ji ser paketa demokratîk bûnê sekinî û got tu awayê em ê paketê qebûl nakin hêjî bertekên MHP ji bo vê paketa demokratîk bûnê devam dike xeynê wîya MHP wê bîne namzetên xwe hilbijartinê jî guftûgo bike bêçima pêşerojê de hilbijartin heye wê ji bo şaredariya hin hevalên xwe nîqaş bikin li gel xwe yek mijareka din ji li partiya navenda partiyê heye a MHP ser şêst xalên ku ji bo destûra nû hatibûn guftûgo kirmû serwan ji disekinin gotin to awayî bila partî li gel hev wek komekî ji bo wan xalên û madeyên destûra nû ne qebûl kirin yani bertek nîşanê wan xalên destûra nû da em niha ji rojeva BDP binêrin BDP li Amedê bû hemû hevalên xwe çend parlamentereyon li Enqerê bûn lêbelê piranî li Amedê bûn Hasip Kaplan li BDP duh li Şirnexê çûbû ziyareta welatiyan piştre jî çûbû gundê Roboskî heyna Hasip Kaplan Roboskî bû Serokê BDP Selahattin Demirtaş bi telefonê xwe gihan gundiyan û cejna wan pîroz kir careka din jî êşa wan parve kir piranî jî partî û hevserokê BDP Selahattin Demirtaş li ser mijara Roboskê sekinî got tu awayê em pişt vê meselê bernadin û em vê mesele heman nahêlin xeynê wê jî em vê ji bînin ziman li sînor tevgerdariyek hebû sînorê Tirkiyeyê de Alî Ezazê
جالی القاعده بمب آویتن علی ترکیه وک سرارکانی داخویانی داج روپلا خنا فرمیده وردا گوت مجی چار اوبوسین توپن اوبوسه و برسف داوان اواجی ایرو مجار انکاره دا جه کی گرینگ بگره به چما القاعده و جاره هنه کی بو تهدید جبو ترکیه خیلی بیاجی از روش هوایی دخوازم چند تشتم پار بکم روزن اول جشنه عیده و قربانی باش در باسپون هوا گن بو گشتی ولید لبله ایروپی و شلی و شلوپه دست بکن باران هیال ولید وکی تج هشیاری دا ولاتیان دوی ولاتی ایدی خو گن خویی کن هوا سر داویه حیطا داویه هفته دوام بکن خالق ما ازویج بینم زمان جبو گفن رجب طیب اردوان در حق هفدیتین ایمرالی و BDP هبون ایرو ویس به برتک هاد نشاندان جب نواندا پارتیا BDP آمده و هفسروکا ویجی اف برتک نشان گود بلاتو کس جبو وان هفدیتنان و پیواجی آشتی جمع گفان نخواه از لانکاره بویارین داوی و گرین سرناوین گرینگ جبوتا پار وکم افقاسم بری سالیم گرکی سپاس دکن بری تماشاوانین هیجا حوالیم سالی سلیمانی جی روژوا پایتخت بیوی شکلی بمره پار وکر نهاشی دریزی ده نوچین مهنه